Dem baş temaşevanên Arkê ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me îro li ser rewşa siyasî û ewlehiya Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê. Mêvanê min stûdyo Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîta Navendî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Doktor te xêr hatin stûdyo Arkê. Spas ser çawa. Di destpêkê de ez dixwazim bipirsim li ser girtiyên siyasî yên di zindanê PYD de. PYD di van çend rojên borî de hejmareke girtiyên we serbest berdan. Dixwazim bizanim ev serbest berdan çawa bû, çiyê nû heye? Berî her tiştî em azadbûna hevalê xwe pîroz dikin û hêvîdar in ku ew kesanê ku zîndankirî ne bêne azadkirin. Lê berî her tiştî ême bê em bipirsin bo çi hatine girtin? Yani zembî xwe çi bû? Eger em guh bidin gotinê berê Salih Mislim ku li London li berlemanê Brîtanî qise kiribû, Yekî pirsîbû gotibû hûn dîfaa zindaniyê xwe li Diyarbekir dikin ê HDP'ê dikin vî di nefsî kat de êwe hûn zîndanê siyasî Kurdî Sûriye digirin. Yani eva ne durrûtî ye. Ew wî gotibû evana ê cînaî ne yani eva PDKS û ENKS bi Tirkiye girêdayî ne weke eno bi mana ew axir yani bi mana xiyana xiyana uzma. Bi rastî Yani berdana hevala ne nihayet ji mesa Kurdê Sûrî re. Yani yekî berdin di dua digirin. Xuyayê ew ê wek inkilaba eskerî li Tirkî sala 1980 ku ehlê Diyarbekir hemû zindanê Diyarbekir derbas kirin. Yani PYD jî ew ê wan Kurdê Sûrî ku li dijî siyaseta wê wê hemûyan di zindanê xwe re derbas bikin. Yani eger ku ew kesê ku li zîndanê PYD hatine zîndanîkirin te hîsab bike êdî bûne sedan. Yani sedan kes çêbûne û zembî xwe çine ber ku nabê PYD. Yani ême me kar bi hêzekî siyasî re heye ku ti muwasefatê siyasî tê de nîn. Yani ne hizbekî siyasî ye. Yani ev em karin navekî lê bikin banda. Yani isabe. Isabekî musellehe tasarrufekê bi Kurdê Sûriyê dike wek dagîrkerek. Tasarrufê bi xelkê Sûriyê dike wek ne mirov, ne bi halekî mirovayetî. Yani eger ku bi rast desthelatin û bi rast kurdperwerin û daxwaz dikin ku ev kurd jiyanekî xweş xweşguzeran bin û xelk li şûnê xwe bimînin negerek elel eqel pêdawîstiyê yani hacatê esasî ê vî miletî dabîn bikin. Bilekis ew siyasetek wisa dikin ki ew mewadê hene ew tiştê hene ya biha bibin yan li sûka nemînin. Yani ne derman bimîne, ne xwarin bimîne, ne emn û asayiş bimîne, ne musteshfeyat bimînin, ne perwerde bimîne, ne tiştek nehiştin. Belê doktor em vegerin ser mijara girtiyên siyasî. Ev girtiyên hen yek û mayî hejmara wan hûn zanin çend in, li ku derê ne, rewşa wan çi ye hûn ev kesê ku mayîn di zindanên PYD de bi taybetî taybetî serkirdeyên partiya we Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Serkirdê me du serkirde berdan belam 56 kesî me zindankirî bûn. Yani di doz sê berdan sê çarekî dî girtin yani tu bêj hejmar hew qase hejmar di halatê guherandin de ye. Lê zêdetirî 50 kesê me serkirde yani mekteb siyasî, endamê licna navendî û endamê ê şax yani adayê licna mantıqî him ê en yani him ê ENKSê him ê PDKSê û him ê Partiya Yekîtî Ku di zîndanê PYD de ne bê ti sûc, sûcê wan ê serekî ku çûne pêşwaziya cismanê şehîdekî Kurdistana Sûrî ku li şerê dijî DAIŞ li Şingalê şehîd bûye. Ji ber ku çûne pêşwaziya cenazê şehîd kirine, Salih Mislim wan bi îtîhama xiyanel uzma dike. Belê doktor tê gotin ku seredana wezîrê derve yê Fransayê berê Bernard Kouchner her wiha berpirsekî Emerîkî berê ku seredana Rojavayê Kurdistanê kirine bi berpirsên PYD re civiyane her wiha li Hewlêrê jî bi berpirsên ENKSê re civiyabûn ku ew seredan bûye rêxweşker ku ev girtiyên her werin berdan. Tu çi li ser vê yekê dizanin, tu çi ji me dibêjî? Na walla ême wek ku tecrûba me PYD re yanî wê xelkê bigire mahek, du meh, sê meh, çar meh Qismek mezin berdidilê, hinek jî gelekî dimînin bir dirêj dikin. Mebesta wan ji girtina xelkê terorkirina Kurdê Sûriyê, terorkirina ew kesê li partiyên ENKS'ê û bi taybet jî PDKS'ê. Yanî vê hizbê. û vê ENKSê teror bikin ku êdî wan lawaz bikin û wan ji holê rakin. Belê tu dibêje mebesta PYD'ê terorkirina Kurdê Sûriyê. Lê li aliyê dî jî Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ku beriya çend rojan di daxuyaniyek rojnamevanî de ragihand ku destê we hûn wekû encûmen hê dirêjkiriye ji PYD'ê re ji bo danûstandina ji bo rewşa Kurdên Sûriyê. Tu çi li ser vê yekê dibêjî? Ji ber çi ev destê we hê dirêjkiriye? Ti car em ji guftugo me baz nedaye û her tim jî me guftugo xwestiye û got em negên îtîfaqekê jî bevdûr e yanî ew rewşa me têk diçe. Lê ew kesê beramber me, ew terefê beramberî me ne ê guftugoyê, guftugo bi te re nake. Belê ji ber çi hûn daxwaza guftugoyê dikin? Madem ne ê guftugoyê. Em nikarin bêm guftugo nakin. Beramber me kes nîn tu bêr guftugo bike. Yanî me dibê bara raya giştî bizanin ku ew tiştê ku dibêjin ne rast in. Ê me dawa guftugo dikin. Em dixwazin ew tiştê ku çê dikin tabiekî kurdî bidin ser, îdarekî kurdî be, perwerdeyekî kurdî be. Em tabiê kurdî bidin menatiqê xwe. Em wek kurd li hev werin, bi bereyekî kurdî bi hev re vekin, programa me programekî netewî be. Em wexta bêm guftugo bikin. Ne me her têkevin bin baskê PYD û me siyaseta wê cî bi cî bikin. Em dixwazin ew siyaseta ne netewî ku bi rê ve dibin û ku wek dagîrker hat ne bi dawakî Kurdê Sûrî yanî belak hat ser serê te ême dibê bi şerrilbelî ye yanî eqel el xesair em pêr derkevin. Yanî me ji giftugo baz nedayê, me sê rêkeftin bi wan re kirine. Naveroka her sê rêkeftina rêkeftinekî netewî ye. Yanî naverokekî netewî heye. Pir giring e. Ême dixwazin her giftugoyek me û PYD hebe li ser wî esasî be. Belê mercê we mercê we ji bo danistandina hene. Hîno Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê. Ala kul hal ême bên deriyê me vekiriye, destê me dirêj kiriye, Me tu merc dananîne, belam ew terefa heta niha niyeta giftugo li cem nîne. Belê ew niyet çi ye? Çawa? Bê niyetê yanî dibê giftugo nakim. Ew bi dewletê re yanî dide xuyanî kirin ku yek jê siyaseta wê ne serbixwe ye. Duwem ew ecindayek cî bi cî dike. Yanî mercê kes na bi cî bi cî dike. Û sêyem ne bi ne bê muqabil yanî xuyayê îstîfadak heye bedaxewa xwîna gencê me, xwîna keçê me, xwîna şehîdê me dibi madak bazirganî tê firotan li Salihê Qendîl. Yanî Kurdistana Sûrî bûye qurbana siyaseta PKK û ew siyaseta wanî çewt got. Belê çareserî çi ye? Madem hîn dibêje guftûgû nîne. Nayê kirin. PYD naxwaze. Çareserî ême li bendî guhertinekî siyasî ne. Û ew guhertinê siyasî piştî Reqa û Mûsil ez dibêm têne arayê. Ya duwem Ne bes em tenê di şer de ne, ne bes meslehetî me tenê heye. Îro hewpeymanekî newdewletî dûr heye, Amerîkî mewcûd in, Ewropî mewcûd in. İsraîl heye di meseleyê de. Proja Rojhilata Naverastî gewre yani bên meşru'u Şerq el-Ewsat el-Kebîr di di ara de ye. Ve ew mesele ne em ê werin sînora deynin û em ê mişkila hel bikin. Mişkilek bi kompleks yani bi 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 kamil ji bo mantiqa Şerq el-Ewsat bi taybet jî Iraq û Sûriye helûl jêr hene. Ew helûlana li salihî Kurd in. Bes çi ne bi zebat û sînor li ku ne wê kengî dest pê bibin ez karim bêm nêzîk wê dest pê bibin Bes kengî bi debit û çawa bi debit ez nizanim lê nêzîk wê dest pê bibin û li meslehetî Kurd e. Belê ji bo girtiyên we yê siyasî we we hejmareke çalakî li dar xistin. Çalakiyê we yê bê çi ne hûn dikarin çi dî bikin ji bo girtiyên siyasî? Walla ême her heta niha siyaseta me bi îtîbar siyasetekî aştiyane ye û bi aştiyane em berxwedanê dikin. Wek ku me dijî rejîma Sûrî 50 salî 60 salî me berxwedan kir. Em wisan berxwedan li dijî siyaseta PYD'ê dikin bi şêweyekî aştiyane. Fe ew şêweyê aştiyane li ser îbdaa xelkê me dimîne, li ser îbdaa ew kesên li nav welat dimîne, li ser îbdaatê ENKS'ê dimîne. Çi şiklan bi kar bîne ji bo xwepêşandan be, îtîsamat bin, greva birçîbûnê be, nedewat bin, semînarat bin. Ew tiştê ku lazim ku tiştê aştiyane em dikin heta niha siyasetekî aştiyane em daxwaz dikin ji bo ku em neçin şerekî kurdî kurdî. Lê ma bi sebra me ne sebra Eyûb e. Ma heta kengî jî em ê niza em ê bihemilîn em jî nizanin bi rastî. Lê wek min got em li nêzîk li bendî guhertinekî di Rojhilata Naverast û Sûr li ser seha Sûrî û Iraq bibe û ew jî ez bêm îşala nêzîk yanî nêzîk Nêzîk bi siyaset nêzîkbûn yanî tu nikare çend roj yan çend meh. Niştimaniya Kurd li Sûriye her wiha wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye hûn li hundir dibêje em li ser hevalê xwe bimînin ew çi çalakiya bikin wê bike bes hûn ji derva hûn dikarin çi bikin hûn li dervayî Rojavayê Kurdistan yan jî Kurdistana Sûriyê. Wela praktîka ku li ba me heta niha ê weke ENKSê weke PDKSê li dervî welat semînarat in, lîqaat in, Li ser astê cemawerî yanî li ser astê milet û ser astê diplomasî em dikin. Li ser astê diplomasî ew komîta peywendiyên derve a ENKSê heye ku diçe welatên derve bi serkirdên Ewropa dibîne, sefarat û konsulîxanê beyanî li Hewlêr dibîne, siyaseta li nav rewşa Sûrî eşkere dikin. Ew pêwendiyê me û PYD'ê eşkere dikin, ew zilm û zora PYD'ê bo me wan eşkere dikin, cindayê PYD'ê eşkere dikin û her wiha yanî ENKS'ê jî dibên ENKS'ê çi ye, bernamecê ENKS'ê çi ye, ENKS'ê çi dixwaze. Bi îtîbar ê me em beşek in ji muarada Sûrî fermî, em nûnerê me li ser mêza giftûgo li Cinêf du sê muşarik in. Ew aliyek aliyê dinê. Ez bo girtiya ev hevdîtinê we ji derva. Çi sûd heta Helbet hemû kesê ku zindanê siyasî PYD'ê derbas bûbin navê wan tewsîq kiriye, navê wan enwanê wan ji kîjan rojê heta kîjan rojê zindanê wan mane ev giyaştî UN û giyaştî hemû dezgehên navnetewî û hemû ew etrafê ku em wan dibînin digêne ber destê wan. Adî ser astê cemahîrî an cemawerî Ême wek praktîk li ba me heye em bêtir li nav penaberên xwe li Tirkiye û li Ewropa û li Kurdistan yanî îhtîsamat in, xwepêşandan in, rawestandin e ew şêwên Em werin ser mijarek dî doktor niha ev çend ev demeke li Bakurê Helebê yan jî li devera Babê şer li wê derê heye hûn wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya çawa li vî şerî dinerin? Şerê Bab Dest pê nebûye ber ku Bab hîn bin destê DAIŞ de ye. Niha li gundewarên Babê şer. Belê li gundewarê Babê mesele li wir ew e ku PYD wek ecindayekî destê Amerîka êdî wê bikar anî çû min bi ji ew fort û zirtê kirin got em ê herin Efrîn û Bab bistînin û li wir em ê herin Behra Spî û Niha PYD jî li wê derê şer dike. Belê. Êweya hişt ku istifzazek çêbûn û Tirk êdî nema sekinîn berê bes fişar dikirin berê tehdîdat dikirin êdî bi leşkerê xwe daket Sûrî û îhtîlal kir yanî Cerablus bir mantiqak bir em bêjin 100 kîlometr dirêj bûn û 10 kîlometr pehm bûn û dibê ez herim Minbic û ji Minbic herim Babê û ji Babê jî hineka ji wan re digot digot me herin Efrîn jî yanî mebest çi ye Mebest îro şerê li ser Babê hesren em zanin Amerîkî ya Tirk agadar kirin ku divê nêzîkî Bab nebin. Yek. Di du Amerîkî ya muarada Sûrî jî agadar kir ku divê nêzîkî Bab nebin. Belê. Sê Rûsya jî Tirk amade kir agadar kirin ku divê nêzîkî Bab nebin. Yani mesela Bab Hîna mayê mesela Bab û mesela Tilafer bi rastî du nuqtê hesas in li Sûriyê û li li Iraq. Yani Tilafer jî nefsa weke Babê ye, Tirkman in, Sine û Şîa ne. Heşd Şebî dixwaze derbas bibe, Tirk hatine li Beşîqan e, bê em qebûl nakin. Yani ew jî li dora Tilahfer diçin û tên derbas nebûne. Yani mucerred derbas Tirk cihê derbas bibin eva li vir muşkilek çêbû. Û her wiha quwatê Tirkî jî li dor dore Babê diçin û tên got derbas bin got derbas bin jî hevpeymanî qebûl nakin. Yani ême mumkin e em li pêş senaryoyekî nû, şerekî nû, şerekî firetir yanî êdî Tirkiye û Îran derbas Belê doktor niha şerê rejêm her wiha Opozisyona Sûriyê piştgiriya Tirkiyê her wiha Hêzên Sûriya Demokrat yan jî hêzên PYD derdora Babê ye. Gelo çarenivîsa wî bajarî çi ye? Gelo wê kî derbasî bajêr bibe? Bi nerîna te. Bi nerîna min Bab û Til Ehfer weke te'm e. Yani te'mek e. Weke. Nîçîriya tiştek pê bê kirin yanî. Yanî bo çi mesela nê bêlin Tirkî derbasî Cerablus û û Mara û ma nizam çi bibe û derbasî Bab nebe. Diyar e projek heye. Ewa yek du her wiha hêzên Sûrî jî carekê muhawire kir hatin Tebga û wê bihatan derbasî Bab û ew bibana belam hêzê Tehaluf Dewlî bi unf li wan dan û şûn de vegerandin. Diyar e projek heye ji bo bajarê Babê. Eger ku Tirkiye derbas bû bi rastî êdî hêviya ku herêmekî Kurdî li Bakurê Sûrî çêbibe êdî zehmet dibe. Ber ku betaten coğrafiyên mintiqa Kobanî û Efrîn ji hevdû tê qutkirin yanî. Û ku derbasî babê bûn ê bên min bij. Ê doktor duh hejmarek ev jî xetere yan. Malperên rejîma bi ser rejîma Esed ve ragihand ku hêzên wan ku yê rejîma Sûriyê bi piştgiriya hêzên PYD'ê çend hejmarek gund li wê deverê standine. Hûn vê yekê çawa dibîne? Her wiha balafirên Sûriyê jî çend baregehên opozisyona Sûriyê topbaran kir, bombebaran kir û çend leşkerekî Tirkiyê jî hatin kuştin li wê derê. Min got yanî ana golek li wê der wek golê li dora wê diçin û tên. Yanî ana Amerîka jî siyasetek nû heye, serokekî nû heye. Îdî demokratî bûne bûne cemhûrî, cemhûrî bêtir liberal in, bêtir hasim in, bêtir şervan in, bêtir gerim in, bêtir ew in, tundtir in jî demokratan. Aya li vir ew ê bi rastî be hêlin ba bimîne weke korîdorek ku her sê herêmê Kurdî bikine yek. Ya nû ev ya bi rastî destê Amerîka de ye. Siyaseta Amerîkayê. Û heger got tiştek wisa bibe li mesleheta Kurdî ye. Yani got bi rastî jî her sê menatiqê me bibine yek. Adî heta ku Amerîka ew ê pê dêr hene. Lê rejîmê rê bide. Rejîma Esed ku ew jî li wê deverê heye. Li vir hîsabat ji rejîm re nînin. Yani rejîm anha bes muteferric e. Nikare tiştek bike. Yani ê îro şer dikin Tirk û Tirkmenê Sûriye ne ku bi navê Cêşil Hur hinek Erebê Sûriye ne. Ala esas li Daeş dixin şer ew e. Ji aliyekî dî jî dê PYD û HSD ew jî gundekî ji vir bin gundek ji wir din li şerek cidî nîn. Heta na yani sê kîlometr maye ew du meh li ber sekinê nikare sê kîlometr pêş var. Yani mebest çi ye ew e nuqtak sor heleqek sor li dor Babê heta niha ne PYD û ne Tirk û ne Nîzamê Sûrî nikare wê heleqê derbas bike. Yani afaqê pêşeroja Sûrî û li Iraq ez bim şerek hînê şer dûdirêj. Ew ê bêtir fire bibe, bêtir hêz nînû wê derbas bibin, bêtir wê teqîdat têkevnê. Belam çi bibe em fi nihaya fi nihaya fi muhassile wê maslahatî Kurd be. Fi muhassile wê maslahata Kurd be ber ku îro ew dewletê ku dagîrker bûn ew dewletê ku mafê me çewsandibû ew bingeha wan tê rûxandin. Li gor axaftinê te te dibîne baş e ku hêzên Sûriya Demokratan jî hêzên PYD'ê li Babê şer bikin. Na min ne wisa gotiye. Ez dibêjim ku hêzên navnetewî ê hevpeyman bi rastî ew bab nehêlin Tirkiye derbas bibe û bike wek korîdorek ji bo projeyekî musteqbelî. Ew korîdor di riya Kobanî û Xerbil Furat û di riya Babêr ber bab mentiqa Kurdî dor bike Efrîn. Yani bi rastî hêviyek çêdibe iqlîmek e. İqlîm welew anha navîne Kurdî ye. Bes lahiqen lahiqen tişt tê neguhertin. Mebest ew e me em karin çi bikin em û Amerîkiya nêzîkî hev bibin. Em çawa bikin ku em derbasî hundirê Sûrî bibin. Îdî ku em li dervî şer bin, em li dervî ehdasa bin, em li dervî sahê bin hevalê ezîz hesab ji me re nayê kirin. Belê doktor niha şerê kontrolkirina gundewarê Reqayê jî dest pê kiriye. Hêzên Sûriya Demokrat xwe ji Minbic vekişand ku piraniya çekdarên wê yê PYD'ê ne. Xwe ji Minbic vekişand niha li derdora Reqayê şer dikin. Hin wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya wekû Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê hûn li ser vê yekê çi dibêjin? Nerîna we çi ye? Em em çi bibêjin? Em li dervî şer in. Û îro got tu ne di hedes be, tu ne di hedes de bî, tu li dervî muadeleyê. Belê. Yanî got em wisan berdewam bikin ji pêşeroja me re baş nîne. Ew rast serah ez bêjim. Êdî dibê ku enekesê welew li ser du mitir erd di nav Sûrî de be. Welew du mitir erd be dibê ku êdî daxilî Sûrî bibe bota pêşmerge têkeve ser xaka Kurdistana Sûriye. Heta ku wisa nebe Kurdistana Sûrî li ber çûnê ye, çûyî emeliyên çûyî emeliyên. Doktor te bi wê yekê re ku pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê li Reqayê şer bikin? Tu dibêjî divê derbas bibin? Ez dibêm bara derbas bibin min negotiye wê herin ku. Bes ez dibêm ku derbas bibin dibê ku ciyê ku pêşmergeyê Rojava lê be ew Kurdistana Sûriyeyê. Bes li ser xaka Kurdistana Sûriyeyê şer bikin. Belê ku derbas bin tê îhtîmal heye Amerîka bêje here li Reqayê şer bike. Ez wê çaxê ez ê şer bikim belam bi şert. Wek got çawa pêşmergê Herêma Kurdistanê beşdarî şerê Mûsil bûn lê meslehetekî Kurdî tê de hebe. Pişt Reqa çi ji min re heye? Belê tê gotin ku PYD bê şert derbasî Reqayê dibe. Lil heye derbasî bê şert derbasî. Ez dibêm ew bazirgan in. Ew bazirganiyê bi Kurdistana Sûrî dike. Bazirganiyê bi xwîna keç û kurê me dike. Bazirganiyê bi xwîna YPG û YPJ'ê dike. Sefaqata lê dixe Kurdistana Sûrî gişkîrî qurbana qindîl. Ez vê dibêjim. Bes hetanî kengî ez ê lê temaşe bikim. Belê li beramber vê yekê jî Amerîka piştgiriya leşkerî dide we û çek Ana Amerîka ne ku piştgiriya leşkerî ye. Amerîka ecindê xwe bi diriya wan re pêk tîne. Qewetekî eskerî hazir û belaş û bê ecinde û bê timûh û bê her tişt Amerîka çima yê bi kar nîn. Amerîka Talîban jî bi kar anîn. Amerîka Bi Stalîn jî ri kar anî li dijî Hitler. Yanî Amerîka her kesî bi kar tîne ku dijminekî bi îhtîwa mizdewac. Fexarî kes ser bado yanî qey Amerîka gelek dilê ser PYD'ê dê jî. Yanî bes Amerîka ji bo ku cindê xwe pêk bîne û bi eqel lil xesar daiman ribh serê Amerîka de. Belê madem ew yekî wek PYD'ê ji min hazir be bi sandwîçekê ji min re şer bike. Ma çima ez herim esil leşkerekî nû çêbikim û milyonan li ser bidim. Belê doktor madem tu vê axaftinê dibêje pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê wê çawa derbas be? Ême pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê me got dibê ku êdî îtîfaqek hebe em çawa xwe bigihînin Amerîka, Amerîka qaneh bikin û aya tiştekî me li Sûriyê heye nîne yan jî dibê ku êdî em li ser xaka xwe bin. Belê doktor pirsek dî niha Heşda Şebî yan jî rejîma Esed dibêje Heşda Şebî bila derbasî Sûriyê bibe. Te derbasî bawerim hinek deverê Rojavayê Kurdistanê jî dibe. Heşda Şebî jî dibêje piştî şerê Mosilê em ê derbas bibin. Hin vê yekê çawa dibînin? Her kes derre her derê ille ene kesê me jî wek êzdiya me xetikek li dora xwe danî em nema dwêrin jê derkevin. Yani heta kengî em ê mehsûr bin. Bes e? Belê heta kengî? Be heta kengî wellahî ême ez bêm bes e. Heta kengî? Ma ji ez bêm ha kengî mesele destê min nîne got destê min de be îş ez derbasî Belê doktor tiştek dî heye niha Erdogan ji ber nakokiyê wan di navbera wa û Yekîtiya Ewropa de dibêje ez ê deriyê penaberiyê vekim. Ev tişt wê çawa wê çi bandorê li ser Rojavayê Kurdistanê yan jî Kurdên Sûriyê yan jî Sûriyê bi giştî bike? Heger Tirkî sînorê xwe ji Tirkî sînorê xwe ji Sûrî re veke. Belê ji penabera re. Ji Kurdê Sûrî re veke. Yani Belê. Behwer kî ew Kurdê go mane serê 80% wê ji Kurdistana Sûrî baz din. Îdî Kurdistana Sûrî qet namîne. Belê. Yani wek go erdekî Kurdistanî bê Kurd. Belê ji ber çi? Hemû tecîr bû. Ji ber çi tecîr? Ji ber siyaseta ne merovayetî, ji ber wê siyaseta ne kurdewarî, ji ber wê siyaseta wehşîtiya PYD ku li ser vî xelkî dike xelk berbaz di. Ne genc ma, ne mamoste ma, ne doktor ma, ne muhamî ma, ne ne qutabî man, ne xwendin ma, ne nan ma, ne av ma, ne derman ma. Baş e xelkê çi bike? Baz di. Hin jî ne berpirsin berda. Lilesef em berpirsê yekî û dawî ne bes me tiştek nekiriye. Belê çi ji we tê xwestin? Ji me tê xwestin em derbasî Kurdistana Sûrî bibin. Belê doktor eger axaftinek tê dawî hebe? Axaftinek min dawî ew e ku em derbasî Kurdistana Sûrî nebin, Kurdê me yek jî li wir namînin. Belê gelek spas Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîta Navendî Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye îro mêvanê stûdyoya me bû. Lê temaşevanên hêja em gehiştin dawiya xeleka xwe îro heta xelekek dî bimînin di xêr û xweşiyê de her şad bin. Wele çi?